Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her roja çarşemê em roniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me yên Kurd. Îro ji em ê behsa çîroka jina Kurd ya ku bi navê Êva Erefat li gel hevjînê xwe Şahîn Elî nivîsgehek Yên ku ji bajarê Dêrikê ne li Elmanyayê nivîsgehek ji bo şêwrên diravî vekirine ta ku em çîroka wan bêhtir nas bikin niha êva bi rêya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be. Roj baş Delalê. Roj baş ji bo te Êva û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa Him çîroka we, him karê we û nivîsgeha we ya diravî destpêkê Êva ka bo guhdar û bîner bêhtir te nas bikin, dikaribe bi kurtî xwe bide naskirin Êva Êva kê ye, kî ye û ji ku ye? Temam, spas ji bo te jî û ji bo her kesê dengê me jî dike. Belê. Ez wek te gotî ez Êva Erefat im. Belê. Temenê min 28 sal e, ez ji bajarê Dêrikê me. Ez û zilamê xwe em teqrîben ji 2015 ve li Elmanya dijîn. Belê. Taban bi malbata xwe re ez jî ew hatin Elmanya. Tu çî dî dixwazê zanibê kirim ke. Belê Êva em Tanî ziman ku ji 2015 hûn koçberî Elmanya bûne li gel hevjînê xwe. Em nas bikin xwendina te ya ku di warê aborî de û warê diravî de li ku te xwend? Li welêt bû yan jî li Elmanyayê bû? Te çi beş xwend? Kirim kir. Belê kirim. Wexta ez hatim Elmanya ez ji du salî bûm min bekalorya xilas kir û ez hatim Elmanya cih bûm. Min li vê dê xwend bi erebî jêr dibêjin îstîşarat maliyê û temînat li Elmanya. Û ji 2019 ve ez û zilamê xwe vî karî dikin bi hev dûr e. Baş e. Îstîşarat maliyê balkêş e ku Te û hevjînê xwe di heman karî de dixebitin we nivîsgehek hevbeş vekiriye. Em nas bikin çawa û ji kengî we vê nivîsgehê vekiriye û we çawa plan kir ji bo vê yekê? Bi rastî ev çend sal bû em me ev kar dikir û em weke her kesî em belişîn me xwend em adî şixulîn ke wek dibêjinê de muwezef li cem xelkê û hêdî hêdî me dît ino na milet bi hacetî tiştê bêhtir e bi hacetî alîkariyê bêhtir e ji bo ziman ji bo qanûnê li Elmanya meselen gelek zehmetiyê wa hene. Hevalnê me jî hebûn bi rastî wa jî alîkariya me kir pêşiya salek û nîvê em bi hevdû rûniştin gotine me got va plana me wilo wilo e hûn dixwazin bi me re bin me got erê û em ji hingî ve me dest pê kir bi hevdû re û niha em bi her bengê Elmanî re dişixulin em rexistin li Elmanya bi her şirketê temînê li Elmanya dişixulin em alîkariya her kesî dikin yanî سواء شغلي وي كاري وي يوي بي مثلا شغلي خاص بي ولا موظف بي ولا وەک گوتی زارۆکی وی هەبن نەبن چاوە بێ وەدعی وی ئەم کارن ئاریکاریا وی. Gelekî baş in hate hinek xal got. Em bêtir nas bikin karê we çawa ye Êva? Hûn çi xizmetan pêşkêşî xelkê dikin çi kesayet bin em bêjin ser asta efrada bi yan jî ji bo kompaniya bi bêtir karê we çawa ye? Niha ji aliyê meselen şexsê wek bêjim te muwezif bê, aîlê bê, tiştek wilo bê ev zehmetbûna we daîmen heye. Meselen her yekî dixwaze ji xwe re xanîkê bikirê, ava ke li Elmanya, şixulkî vekê, nizanin herine ku çawa bibelşin, diçin belgê Elmanî meselen gelek cara beng wek gotî bi sebebê qanûnê xeletiya re derbas dibin. Tên ji me em ji we re wek gotî planeke kamil deynin gor wed'ê wan alîkariya wan dikin xitwe xitwe. Zaid li Elmanya temînat gelekî muhim in. Em wek gotî em gor wed'ê wan jî dimezên çi temîna muhim ji we re heye em ser wî esasî çê dikin. Taban em çi xidmê jê diqedimînin ew ti perê zêde nadê me. Ji ber em perê xwe ji va benga distênin va şirkatê temînê distênin yanî. Belê belê. Berdewam bik berdewam bik. Ji bo însanê karê wa yê wa bi xwe heyî, şixulê wa yê xas heyî. Ew jî daîmen mişkila herî mezin ya pê re derbas dibin ino derîbe ne. Ekîd e tu zanî derîbe li Elmanya gelekî bilind in. Belê dibêjin. Fe fe em alîkariya wa dikin biriya meselen temînata biriya terîqenê qanûnî yê seh. Vat derîbê xwe jî kêm bikin. Wek gotî ji deqina karibin şixulê xwe berdewam bikin li eno mixabin gelek jê şixulekî ava dikin salek di do sesêne ji bo va kaxeta ji bo va qanûna şixulê xwe mecbûr in karê xwe bigirin. Fe ev jî wek gotî her du nuqtê esasî ne yê ku em alîkariya xelkê dikin tê de. Baş e te hinek xal gotin di derbarê hûn çawa kar dikin te got ku gav henin hûn li gorî wan gavan diçin ji bo şêwir dana xelkê alîkariya xelkê ji bo pêşkêşkirina şîretê diwarê diravî dû û dibe ku diwarê yasayî ji hêla diravî. Niha mîkanîzmeya karê we bêhtir çawa ye? Têkiliya we û aliyên berpirs ji bo xizmeta xelkê yek ji wan gavan te got mesela ku gav henin em li gorî wan diçin. Belê. Niha wexta meselen exlebê xelkê me meselen me ser Instagramê dibînin. Me carna ser TikTokê dibînin. Bi rastî em ne gelekî aktîv in bes yanî me dibînin. Biriya nasa me nas dikin, bi me re tewasul dikin. Tên ji me em mewidkê çêdikin. Hev dor dirûnin, em li kaxetê xwe tênin, em li wed'ê wa dimêzin, em dimêzin ew çi dixwazin, çima diçin dişixulin li Almanya esasen. Ser wî esasî em wek gotî mewidkî dî çêdikin bîkûn wext me re heye me hemû tişt cahiz kiriye, hazir kiriye û em dibêjine wa yek do sê em dibînin ev baş e ji we re û ji wê nuqtê û pê de em dibin mesûlê vî însanî. Çi pirsî wî çêdibin, çi mişkile pirsgirêk pêr çêdibin, çi tişta meselen ne zelal bê jê re em mesûlî wî ne, em jê re zelal dikin, em bi şirkatê temînê re jê re diştixilin. Ev in yanî wek gotî esasiyat. Baş e Êva niha bêhtir ew pirsgirêkên ku rastî em bêjin xelkên me yên Kurd yên ku çûne Elmanya û gelek belkî mesela yasayî di warê aborî de yan jî di warê din de nizanibin bêhtir ew pirsgirêk çi ne? Yên herî wilo xuya. Exlebê wê exlebê wê no ya herî mezin tên ji me bîkon meselen aliyê temînata de yani bîkon kaxiz çêkirine weqehandine xilas kirine bes wexta meselen hadisek war çêbûye tiştek çêbûye meselen bêje şirkê temînê nedaye fe manaha şirkê temînê nesab e ew bi xwe yan ew şexsê jêr çêkiriye xeletî jêr çêkiriye yan wî jê fêm nekiriye fe tê cem me em careke dî jêr dihawilênin bi rêyeke qanûnî em jê re hel bikin. Em jê re zelal dikin va tişta. Ti tişta tê de hebe li eno qanûna Almanî piçkê zehmet e. Fe bîkûn ew eqid 12 13 kaxet in. Ti kes wa 12 13 kaxeta naxwêne, kaxetê ewil dixwênin û ji bîr dikin. Em ji wa re wa kaxetê dî jî zelal dikin. Çima çi heqê te ye, çima çêkiriye. Ev daîmen zehmetbûna herî mezin e ya ku xelk dikişênin û mişkila herî mezin e ya ku bi war dişênin. Belê, zehmetiyên ku hûn bêhtir dibînin di warê di vî warî de êva bêhtir çi ye ew çi ne ew zehmetî? Gelek in. Gelek in. Gelek in. Bêhtir ji ya herî ya herî mezin miletê me mixabin hên yanî nizanê ino ji her tiştekî re wek gotî xweyê wê heye yê ku zanê ne te çiqasî tiştkî zanibê wexta karê min bê ez piçkî bêhtir zanim te niha karê xwe jî min bêhtir zanê ez jî karê xwe jî te bêhtir zanim. Belê pisporî heye piçkî em zehmetbûnê dikişîn. Pisporî belê belê baş e niha li gorî nerîna te Çiqasî giring e ku pisporên me di warê aborî de û yasayî de li wî welatî hebe, nexasim ji bo xelkên me yên Kurd. Dengê te qut bû. Belê, belê. Min got çiqasî giring e hebûna pisporên me di warê aborî de, di warê yasayî de ji bo xelkên me yên Kurd li Elmanyayê. Û peydabûna van nivîsgehan. Êva. Deng qut dibe. Biborîn, em ê dubare bikin pirsa xwe. Niha dengê min tê te? Te. Dengê min. Niha baş e. Baş e. Min got ku çiqasî giring e hebûna kesên pispor di warê aborî de û di warê yasayî de. Ji xelkên me yên Kurd li wî welatî ji bo xelkên me yên Kurd çiqasî giring ev ev yek hebe nivîsgehên diravî. Bi rastî daîmen ino tiştekî daîmen muhim e ne. Ez gelekî kêfxweş dibim wexta ez dibînim meselen kurdê me tu dikevê çi alî de çi şixulî de tu dibînê wayekî kurd heye. Wayekî zimanê te diştexilê. Çiqet tu mutemekin bê ziman ha meselen ez ê li xwe bêjim çend salê min ez li Elmanya ez qanûnê de dişixulim ez Elmanî gelekî baş zanim. Bes ez gelekî kêfxweş dibim wexta meselen ez diktorê min kurd bê. Wexta muhamiyê min kurd bê. Ez bêhtir jê fêm dikim. Ez karim bêhtir jê bêjim êşa min çi ye ji Lûxeteke dî erebî bê wala almanî bê yanî. Fikre hêsantir de digihê kesê hemberî te. Ji ber wilo. Rast e. Baş e ez ê de vegerînim xala nivîsgeha hevbeş ya ku te û hevjînê xwe we bi hev re vekiriye. Hûn çawa hevsengiyê çêdikin, hûn çawa alîkariya hev dikin di wê nivîsgeha hevbeş de tu û hevjînê te ji xwe Şahîn Elî silavê me jî ji bo wî. Spas ji bo te. Bi rastî gelekî zehmet e. Yanî ez sibeha em diçin mektebê. Belê. La kurê me jî biçûk e ji heşt heyvî ye. Em bi hev dû re diçin. Wextê we gotî ez nevala bim ew pişkî dirajiyê de, wexta ew nevala bê ez dirajimê de. Her zehmetbûn heye. Bes em dihawilîn we gotî hevdû biqedênin. Ji bo em vê tiştê ji bo xwe dikin, ji bo kurê xwe dikin bi taliyê. Gelekî baş ji bo dema zehmet e. Zehmet e. Lê dema ku mirov bi vîn be û bi daxwaz be û bi îrade be wê karibe baş e. Niha bo dema bê çi projeyên we henin, tiştin henin ku hûn dixwazin pêk bînin di dema bê de? Bi rastî em dixwazin wek gotî mektebê xwe li gelek cihê dî li Elmanya vekin ev plana wek gotî ya niha ye. Belê. Û em dixwazin bi rastî em niha dihawilîn kar meztir bikin bo gotî rêya bêhtir pişiya xelkê vekin ji sîwan ji aliyê meselen texlîs darîbî bê meselen Steuerberatung sîwan ji çi eqsamê meselen tercemê va tiştê wilo jî bê. Bes vê ca em hijê dikin hîdî hîdî bikin ji bo wek gotî em ti gavê xelet jî navêjin. Belê. Êva xelk jî bi riya weşanê me dişopînin yek ji pirsên ku ew dibêjin gelo nivîsgeha we li ku de yî li Elmanyayê? Li Hamelin. Ez û Hamelin yê li Elmanya bê belkî nas neke biçûk e ji ber nêzîkê Hanover e. Gelekî baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im îro bi rastî ez ez wek gotî mufacea bû ji min re û min ji Medam Kewser re jî got min got qisûra min efû kin wexta ku piçek ştegaliyê erebî bikevin nav de. Ne xem e. Kurdiya te baş e. Kurdî diştexilim. Belê. Sax bê. Belê. Sax bê. Spas ji bo we, spas ji bo karê hûn dikin, spas ji bo her kesê dengê min kirî. Tiştek ji kî re lazim bibe yê ku deng dikin karin tewasulê bi min re bikin. Ez her tim hazir im, zilamê min her tim hazir e û çi alîkarî ji miletê Kurd ve bi şekil am ji çi aliya ve bê hûn bibîn lazim e, le'no hûn ji me bêhtir jî zanin, hûn karin daîmen tewasulê bi me re bikin. Gelek spas ji bo te û em bi hêviya Serkeftinê ji bo te û hevjînê te Şêwirmenda Diravî Êva Erefat bi me re bo biriya telîfonê ji Elmanyayê gelek spas ji bo te.